Eger hindek kes pisyar bikin erê baştirîn hevalê mirovî kî ye? Em ê bêjin baştirîn hevalê te kîtab e. Eger te xwendina kîtaba hebit û tu li dîv kîtabê rast û durist biçê, dê bin baştirîn heval bo te, dê bin baştirîn şîretkar bo te. Çinkî hindîke kîtabe bes ya rast û durist dê bêjit te û dê nîşa te dit. Vêca ji ber hindê xwe fêrî kîtaba bike, xwendina wan û têgihiştina wan, xasatan ew kîtabêt li ser dînê te û da rêkeka rast û durist nîşa te bidin. Wekî yekê selefa dibêjte hindeka ez ê çim malê û min hindek mêhvan û heval yê li malê heyn, hemî gava berê min din başiyê û ya baş û ya durist bo min dibêjin. Vêca ev kesê dî dibêjinê panê em nabînin kes hatî mala te û kes li dev te ve. Bêjit belê, hevalêd min kîtabêd min in, çi cara xiyanetê li min nakin, çi cara ya ne baş bo min nabêjin. Hemî gava rêka baş nîşa min didin. Vêca hindîke xwendina kîtaban e. Xasatan xwendina kîtabê dînî ku dînê te yê îslamê nîşa te bidit wekî rê nîşanderek bo te û têgehiştina hedîsa û ayeta û tefsîra Quranê ev tişte dê bin xweştirîn tişt li ber dilê te, dê bin sekînek bo dilê te, dê bin mirtahiyek bo nefsa te. Vija çi tişt nagehe te xwendina kîtaba xasatan me got ew kîtabêt li ser ayînê îslamê bid û tu xwe fêrî dînê xwe bikê çinkî ev wextê henê gele fîtne zehf in. Fîtnêt şubuhata her wisa fîtnêt şehewata. Baştirîn rêk ew e Mirov xwe pê nîzîkî Rebbil Alemînê biket, mirov xwe fêrî dînê wî biket, ew ji herib rêka çiye, rêka kîtaban e. Rebbil Alemîn bi xwe îşaretê did hindê ku ev ê ji hemiya pitir ji Rebbil Alemînê tirsin, ew kî ne? Ew kesê zana ne. Vija ve gelek muhîm e, em xwe dînê Rebbil Alemînê de şehreza bikin, îhtîmadê bidin kîtaba, Kîtaba li dûrê xwe kom bikin û xwe fêr bikin. Eger em nezanin, em mihawilê bikin biçin dev hindeka ve ew nîşa me bikin da em dînê xwe de şehreza bin. Xwedê Teala harîkarê her kesekê bit û ilmê xwe li ber me sanehî bikit û û em dîvçûna rêka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bikin û berdewam bin.